Bînerên me gotina me ya pêşiya îro dibêje yan jî pêşiyên me gotine ne esil kil û kildan e esil dihêl û badan e. Ji xwe wan wek hesil daniye lê li Rojavayê Kurdistanê tê eşkirin dibêjin esil. Dibêje ne esil kil û kildan e esil dihêl û badan e. Li gor me û li gor şîroveyên me bînerin hêja ku ev gotin ji aliyê jinekê ve hatiye vegotin. Ji ber ku piranî ji jinan re tê gotin. Yên ku xwe dixemilînin û xwe ba didin û weke bêje ku xwe xweşik dikin û piştre derdikevin mînak jinên li gundan. Du beş in, yê gelekî jîr û jêhatî heye, ji xwe em behsa demên berê dikin. Yên gelekî jîr û jêhatî hene û yên tenbel jî hene. Îcar pêşiyên me ev gotin gotine ji bo wan jinên ku yan jî weke ferq û cudahiya wan her du jinan. Yên ku xwe dixemilînin û çavê xwe kil dikin û cilên paqij li xwe dikin û çi karî jî nakin. Li aliyekî din jî hin jin hene, Bi taybet jî jinên Kurdan badan weke wê manê tê ku bi karê xwe tê naskirin, bi jêhatbûn û jîrbûna xwe tê naskirin. Îcar li gorî şîroveyên me ku ev gotina pêşiya ji aliyê jinan ve hatiye vegotin. Ne esil kil û kildan e, esil dihêl û badan e, dihêl û badan jî weke jîr û jêhatbûnê tê, kil û kildan jî weke xemilandin û kilkirina çava tê.